Ayşe Efendî. Em di şexsê bendavê de bendava şehîdan, bendava berxwedanê, em şehîdê bendavê bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Yanî belkî berî bendavê yanî aliyekî taybet wekû dayîk, wekû dayîkê şehîdan, wekû jinên Kobanî, jinên ku bi salan li ber xwe dan, dayîkê ku rojana sozê xwe didan, ku rojana li ser şehîdan dilorandin û di bin darbestê zarokê xwe de sozê serkeftinê dan, sozê azadiyê dan. Yanî belkî di hundirî bendavê de çi dihate bîra me, min digot yanî madem me şoreşeke fedaî li kêlek şoreşa Rojava hîro ku em di hundirî wê şoreşa fedaî jî ku em gihîştine astê şehadetê, Ev sozê hana ku me di bin darbestê zarokê xwe de dan. Me got şehîd namirin, me got em ê sozê zarokê xwe ku me soz dan, me got em ê riya we temam kin, di hundirî bendavê de li ser bedena bendavê ev sozana hatine bîra me. Em li hemberî şehadetê rû bi rû bûn, li hemberî komkujiyan rû bi rû bûn, li hemberî ku her yek parçak ji canê xwe bide rû bi rû bin û belkî ne cara yekê jî ku em li li hember şehadetê bi rû rû dimînin. Yanî wê riya me temam bibe, wê sozê me temam bibin. Em ê hevdu di nîvî rê de nehêlînine. Di Kobanê de me soz da. Ev biryarê ku me dan em ser wê astê, ser wê esasî em bi rê ketin çûn. Sozê ku me dane zarokê xwe em bi rê ketin çûn. Em ê careke dîn cebha yekemîn a Qesedê ku heyî ê YPG, YPC em ê di hindir sedê de em ê bi tenê nêlînin. Ku çawa cebha duyemîn bû em gelê medenî û pêşiya me di hindirî Kobanê de ku pêşiya me de cebha yekemîn bû em di Kobanê de ma me piştgiriya wana kir careke dîn me hevdu temam kir. Yanî şerê gelê şorişgerî di hindirî Helebê de, Şêxmeqsûd de, Eşrefê de, di hundirî Kobanê de destpêke şerê şerê çekdarî ku di hundirî Kobanê de boyî ew jî şerê gelê şorişgerî. Lê hemanî gelê Kobanê ku biryarên xwe di hundirî gelê şerê gelê şorişgerî di hundirî Kobanê de da me xwest em di vê derê de temam bikin. Nêzikî hev dibûn. Wê çawa ku gelê medenî Gelê medenî nêzikî şeş heft mehan ku seramserî sînûrê Pirsûsê li wê derê nobet girt, gel navçeyên heyî ê bakur giştî hatin ku nobet girtin, li wê derê xwarin çêdikirin, kitêb kitêb dixwandin, perwerde vekirin, dîlan digirtin, parastina eskerî dikirin, a medenî dikirin. Ji bo her tiştî parastin bû, tekrara xwe di hundirî bendava me de bû, bendava şehîdan de bû, bendava berxwedanê de bû. Grûpa yek em a didiyan bûn. Grûpa me a didiyan bûn. Yanî bi rastî em di hundir makînê de bûn û di ortê pêşiyê makînê de lêxist. Di pêşiyê de lêxist. Berî ku em pêgin, berî ku em pêgin lêxist, du caran li ser hevdi lêxist û ê şehî ê isaf jî bi me re bû. Şifêrê isafê şehîd ket û heval birîndar bûn û hîn jî li her kêlekê me li her kêlekan dixist tevî vî hawî, tevî vî hawî. Em dîsa jî peya bûn, me bi destan ew zifta me çêkir. Û sê kîlometr jî em meşiyan û em me berdewam kir. Yanî bi yanî em pê nedihisiyan nizam çi ranî ez jî nizanim yanî. Em pê nedihisiyan tirs tune bû xof tune bû. Nizanim yanî ew ew quweta ji kur tê ez dibêjim ji quweta şehîdan tê. Ji mîrasê şehîdan tê. Ji quweta dayîkan tê. Êk ji dayikê ku kezebê xwe dişewîtin tê. Yanî gava ku dayika şehîd daket erdê ew ê erdê bendavê ku maç kir kurê xwe li wê derê şehîd ketibû û bi ser ket xwe xar kir dakete. Pêlava kurê xwe yî şehîd, şûna pêlava kurê xwe yî şehîd li wê derê şehîd ketibû. Ew dayikê bi wî rengî got. Wê çaxa ku hevala Edlê ku got ku em ji mirinê mestir in û berî wê hevala Zehra di şerê Kobanê de got şehîd Zehra got em ji mirinê mestir in û berî wî şehîd Mezlûm Di zindana Amedê de got em ji mirinê mestir in. Ma vana ji kêfî tên, ji dawetê tên, ji berxwedanê tê, ji êşigê tê, ji mîrasekî giran tê, ji hêviyên şehîdan tên, ji hêviyên zarokê şehîdan tên. Vana wanî ji xwe bernê. Bi vî hawî bendav temam bû. Bi vî hawî te şehîdê xwe dane milekî û te birîndarê xwe jî dane aliyakî, tu nekan nikanî derbasî Kobanê kî û nikanî derbasî Reqê kî ji bo ku topê bi ser te de tên, tu dîlanê digirî. Çi tê bîra te wê gavê tu dîlanê digirî? Gerîla tê bîra te. Ku gavê gerîla, zarokê me gerîla bûn. Digotin ku gavê ku em diçûne me çalakî dikirin, me dîlan digirt, berf bû, baran bû, top bû, teyaran bû ku çi bû me diçû çalakiya xwe berdewam dikir. Me dest bi çalakiya xwe dikir. Dayik jî zarok dayikê gerîla ne. Dayikên berxwedanê ne. Dayikê ku şêr anîne. Yanî ser wî esasî ev dîlana ku tê girtin ne tê wê manê yanî tu tu bi kêfekî tu bi moralekî rast e ema moral û kêf cudatir hene ha. A ê kêfxweşiyê jî heye, a mirinê jî heye, a şehadetê jî heye. Mirin û şehadet ne wek hev e. Mirina adî ne ne wek şehadetê ye. Ji bo vê yekê tu serê dîlanê digirî, heger tu li ser şehîd û ser wa birîndarana tu rûnî bigirî û ax û of û filan û bîvan tê bikevê, tu nefsiyen tu dikevî, tu tehtîm dibî. Tu têy kuştin, tu dimirî di cî xwe de dimirî. Emanî gava tu wê dîlanê digirî, tu serkeftinê pêşwazî dikî, tu berxwedanê pêşwazî dikî. Yanî ew mîrasa ez dibêjim, yanî belkî gelek caran min gotî ez dîsa dubare dikim. Yanî taybet xerîta ku dewletê navnetewî xerîta Bakurê Rojhilatî Sûrê yan a Rojava Yan xerîta Kurdistanê xwestin biguhêrin, wekû sedsalên ku derbas bûyî dîsa werga derbas be, ew xerîta siyasî, xerîta cografî hate guhêrandin wekû proja Rêber Apo ye ku tê xwestin, ew menefesto ye ku deh salan Rêbertî li ser şixuliyê, ew xerîta hate guhêrandin, berê xerîta siyasî û a cografî. Bi tîpên zêrîn bi xwîna zarokê me hate nivîsandin. Careke dîn min gotibû me bi derzê bîr kolabû. Misilman dibê ava zemzemê ema em dibêjin xwîna zarokê me derketibû. Me her yekî qurtek jê vexwar. Ew xerîta bi wê xwînê hate nivîsandin. Bi wê xwînê Ew xerîta hate çêkirin, ew tupê zêrîn bi xwîna zarokê me, em bi wî hawî bi ser ketin, em ê bi ser bikevin û were xastin li Seddê, li Helebê, Şêx Meqsûd, li Eşrefê, li Efrînê, Serê Kaniyê, Girê Spî em ê careke dîn bi wê berxwedanê, bi wî rengî, bi wa tilîliyan, bi wa grûpên dayikê şehîdan Em ê bi hevdir re li wê derê li ber xwe bidin ku çawa em di Kobanê de bi ser ketin, em e careke dîn di alî siyasî, di alî diplomasî, di alî manewî û civakî em e bi ser kevin û em bi ser ketinin. Berxwedan jiyan e.